Belê temaşevanên birêz ji bo ku em bizanibin keça revandî ya bi navê Hemîda ji kengî ve hatiye revandin, çawa hatiye revandin, ji aliyê kê ve hatiye revandin wê dayika keça revandî Xanim Asya Reşîd dê zanyariyan derbarê revandina keça xwe bidime. Xanim Asya hevdema te baş be. Spas ku îro mêvana me ye. Em dixwazin zanyariyan, tefasîla, malûmata ji te bizanibin derbarê revandina keça te ya bi navê Hemîda. Hemîda di kîjan wextê de hat revandin, ji aliyê kê hat revandin, li kû derê bû dema ku hat revandin, bi çi şêweyî, bi çi şeklî hat revandin? Eger tu malûmata bidime. Kerem bike. Dêko Hemîde me, Hemîde Mihemed me, dêko gende me. Belê. Û Hemîde du saet pênca çondûmare bî, cî reqsê bî, folkloriyonî. Û me em ket, ket reqsê û me nedî. Derket birin çûn, me nedî. Û lê gerê me nedî. Me got ka qîzik û qîzik tine ye, çondê de birin. Xokê gende lê gerê got ka xokê me Hemîde ye, got Hemîde tine ye. Ê got ku de çûyî got serê xwe êşî me şondî mal. Şond mal xokê telefî min kir got xokê min hat mal min got na. Û paşê me nedî. Em çûm gel gendiya got tine cem e. Em nizanim got ava ne cem e. Cem hevalê xwe ser kim hevalê gendi pirsî tine ne. Bavê bi xwe çû çondê me çû şond çondê bielmê folklor. Yanî hefle bû, hefle bû, tedrîb bû, cihê ku keça te çû. Tedrîb, tedrîb bû, tedrîb bû. Tedrîb bû. Tedrîbê reqsê ê folklor ê ê keça ê zaroka. Belê, li ku derê yanî di nava malê de bû yan jî li navendekê bû, merkezekê bû, li ku derê bû dema ku ew ew tedrîb dihat kirin? Navendê jinê ciwan. Navendê bî di elmî reqsê. Baş, li kîjan mentiqê? Şerqî. Heleb şerqî. Baş. Yanî yanî hûn nizanin niha li ku derê ye, hûn çûn ku derê we berê xwe da kê ji bo vegerandina keça te. Me berê xwe her da me her yekî kesî me re xeber neda ku cem e tune ye Hemîde Mihemed. Em nizanin ku her pêş û pêgên dikevin. Hin da kirin me nedî em ketin kijin qopî em qewitandin. Baş yanî yanî û nizanin ji aliyê kêv hatiye revandin Hemîda? Malê ciwana bî. Malê ciwana bî di elmê reqsê. Di wir de qeybkirin hindakirin pîşê me. Em lê gerî me nedî. Û em li xwe heyirî em dixwazin qîzê me vegerê. Ê baş. Mesûlê wan kî ye? Tu dibêje. Baş, Şêx Meqsûd Şerqî bû yanî ew ew cihê ku tedrîb dikir. Baş, ew ê kesê ku îşrafê li ser wan dike, li ser wê tedrîbê dike kî bû? Kî ye xelkê yanî Kurd e, Ereb e, kî ye? Kurd e, hela erê Kurd e, bes ez nizanim ji ku derê ye. Bi xwe Kurd e. Belê. Keçik e. Bes ez nizanim kî ye yanî ez navî gende nizanim. Û navê nizanin. Ew kesa ku wan. Na. Belê. Baş. Ez navî gende. Kerem bik. Yani tu tefasîl tu malumat li cem we tune yê niha keça te li ku ye, îtîsalek tê nebû. Ne yekî malumatek çî nedin me. Wer qîzê we cem me tune ye. Ez dixwazim qîzê min vegerê û ez naxwazim qîzê min biçûk e. Ez naxwazim vê tiştî serî min bibe. Berê em kî yanî em em Efrîn de koçber bîn yanî tiştî me tune yanî qisîra av ke ez dixwazim qiçkê min vegere, qîzê min vegere. Ez qîzê xwe dixwazim. Ev çend sal Û dengê min jî bela bê ser hemû televîzyonê. Baş, ev çend sal hûn li Şêx Meqsûd in li Helebê? Em sê sal in. Sê sal. Yanî ev yekem car ev tişt bi keça ter çêdibe? Beriya niha tiştek wisa nebû? Ha? Beriya niha keça te nehatibû revandin, ev yekem car keça te tê revandin. Erê carê yekê ye. Min tu cara ew nekirî. Qîzê min kû bi derve xew nekirî. Yanî neçî tu dero. Baş. Ew carê yekemîn e yanî neçî tu dero. Baş. Çî cem hevala û ebî yanî çî çondê reqsê yanî elesas heva bielmê tedrîbê û ziman fêr bê. Em tişkî ji qiçkê xwe derxin vê tînî kirin li me. Ev keça te ev keça te çiqas çêbûye di ri tedrîbê? Tiştekî nû ye yan kevn e? Sê ne sê rojin derin du saet pênca wî tînî bî. Ez dixwazim dengî min bela bê hemî derikê qîzê min vegere. Ez qîzê xwe dixwazim. Baş. Ez ê careke din dixwazim bizanibim daxwaza te, metleba te, rîsala te diriya arkêrê dixwaze dengê xwe bigihînî kê ji bo vegerandina keça xwe. Kerem bike. Hemû kesî, hemû televîzyonê, hemû îxbarekê, hemû derekê bes ez dixwazim qîzêm vegerê. Ez naxwazim qîzêm here derno. Belê. Ez qîzê xwe dixwazim. Hemû televîzyonê bê dengî belo kim, bê dêkê Hemîde dixwaze qîzê xwe vegerê. Ez tiştî ji dinê naxwazim. Bes ez dixwazim qîzê min vegerê. Belê. We dixwazim li ku bê bila were mol. Belê. Ji xwe em hêvî dikin di zûtirîn wext de keça te vegere malê. Zor spas ji bo. Û dengê min jî belo kin, dengê min jî eva ez dêkê Hemîde me û ez ji Efrînê me, ez dixwazim qîzê min vegerê. Me tu qope nehiştin vê sibê de saet pêncê de em lê digerin me kes nehişt. Me diqewitînin ekê li ku sekin teyê? Qîzik da û 5 sol yekê ku diherê û di Helebê de. Belê. Zor spas ji bo Asya Reşîd dayika keça revandiya bi navê Hemîde Mihemed Fewzî ku hatiye revandin ev e ji doh ve hatiye revandin ev e du roj heta niha çaranivîsa wê nediyar e hêvî dikin ku zûtirîn wext de çaranivîsa wê diyar bibe û vegere nav mala xwe zor spas ji bo Asya Reşîd spas.